Gundê malbata min Şîvrezanê Benê pişta Mergehê û navê min Fatma ye. Navê bav Egîd e. Ev e belkî ji mêjê min ez xeme nav goya de. Mesela tiştê ji min tê dixwazin karê ji navê mesela çi kar hebît min xwe gihandê wa cihan. Ez mesela dixwazim çi cema bi emretî kesê nebît karê jinê bi xwe mesela dayikî bi xwe hemî kara bi xwe dest xwe bavte çi karê bixwazît dê bi dest xwe veynît. Min jî me berê îşê mekîna yê destî dikir mesela dûrîna destî me çêdikir. Wextê em hane here terzîxane vebûne sê sal ma me terzîxanê de. Me hingê ber hebûn, mehfîr hebûn, tiştê tevne hebû. Me jî hevalê me 40-50 insan bûn, hemî jî beyan bûn, kiç bûn û mesela îşê mekînê dikir. Hecê ku yekî hatibe dabê te min kabûn bî bidirû. Me digot em neşên, em ne baxlê mekînan in. Îşê me cuda ye, hewê cuda ye. Ma me jî we dewam kir. Piştî hingê sê sala şûyê derkevtim ez sama mal. Em çûne ji deve îşê bîstana çita. Piştî hingê mekîne bi xwe kirî ez min dewam îşê mekînê kir. Dîsa karekî baş bû mesela çi ji min hatibe xwastin nivîn ban tiştê dibeyî dest min dewam dikir. Xwedê temî ewca de tedonê axlebe piçikê cilkê cilê me yê memleketê me yê kurdî. Eger li heşwa kim ez dirim. Wekî dibî nivîn bin, balivk bin, doşek bin çi mesela tiştê malê ev ye. Çi ji min tê dixwazin, çi bêne min vî bo min çêke ez çêkim. Mesela tiştê ew ji min dixwazin. Ewil min bi destê dirûn mesela te dî em gelek tişt min bi destê dirûn. Bes wextê bi cast tevley mekînê bûyîm em li terzîxanê min dîtin mesela qet kirine. Xwedê belkî 10 parçe ji min ê lese qet kirîn. Ez bêjim hemî çar bi çar ne. Belkî 10 carkê asê xelkê kurd bûyî an ê tang bûyî an mesela parçe jê kêm bûn. Heta tu çar parçe diristayî derxî belkî tu daha fîde bikeyî. Tu seqetî çêdibî. Mo bêj hemî tişt çar bi çar na walahi. Gelek kêmasî jî çêbin heta mo mesela lê dirist bît. Ev pêşbirke mesela bi heştê adar e mesela her kî me şirexê xwe ve hez kir mesela tiştê baş derkevin mesela libasek bît çi karê hebît karê jinê yê dayikê karê destî ye. Mesela mo hez kir hemî tişta mo tê de nacih bît û serkeftî bît. Pêşbirke ba ez bêjim înşallah ez niha xwe dê baş derbas bît û înşallah mesela terzîçiyê me jî gelekî baş in û mesela têgihiştîne jî û hindek hind kêmasî jî çêbin hin serkeftin jî bo çêbît. Ez bêjim karekî ho karekî normal e gelek serkeftî înşallah ez niha Xwedê. Xwedê du sê nexla gotin min xwe bêxet karê terzîxandin min got Xwedê ji min çê nabît mesela ez mala xwe de tinê me û ez jî hem xebatkar im hem weke dî jî îşê mala ez bêjim nebêjim gotin min terzîxandin ez min de hefteyekê çûm min li wê dernexist. Min got ya neşim lêre kar bikim ez bi me îşim bike dir neqlî. Hekû li mala xwe de bite ez şim karê xwe bikim şev heta direng ez tiştê min bi niyet kê bin ez ileh şev bi roj ez nagihim. Hem ez xebatkar im hem jî îşim mala bikete ser milê min. Tişta ji min bê jî çi tişte bî ji min bête xwastin em mecbûr im te derbas bikim. Derfetê me tên tu çi karê tu bixwazî tu xwe yê tê de. Mesela mekîne bît, tiştê gore bin, lîfik bît, kefî bin, çi tiştî tu dixwazî dayî dilê xwe betê dê xwe pê xwe danket. Ne hewcê mineta zelamê bît an ya kurî bît yan ya bira bît. Ev xwe dayikekî me ev çend sal e. Xwedê me hebîn nebît ez heyata xwe hindê Xwedê bîn te binim jî ez ez xwe li ber hewcê mineta kesî nadim mesela xwe dikim. Ez bêjim bila heqê dest im. Hemî temîz e, hemî helal e. Hemî ez xwe pê sebilinim. Hey hindik bît hey gelek bît. Ez bêm her dayikek, her keçik, her xweşkek çi karê bikete ser min bixwe nana wî bê minet ya şe hemî kesî. Çi karê hebî bila min xwe bigihîn tê. Berê ev tişte nebû, me ev tişte fehm nedikir, me nezanî. Karê mal bû, mesela spiyatî bû, tiştê dayika mesela bizin dihotin bû, paz paz bû mesela îşê bîstana bû. Bes me hingî ev tişte nedikir, me nezanî. Vê gavê çi tiştê tu dilê xwe bidê tê xwe pê xwe dankî. Tişkî temîz e mesela normal e, ser bilind ya mala moviyê ya dayikê ye. Tiştê ji min bête xwastin jî mesela ez bim kî dayî bît. Îşê destê wî ya bê minet e, ser bilind e û her mesela min pê nacihe. Dê bo pêşbirkê kiraskî kurdî ez çêkim kirasî goyanî. Kirasî goyanî çan e? Bê lewend ye. Çi zêde modelî te êdî nakin. Besa ku yê dî bît cilkê te ez bixwazim. Mesela kiras û fîstanê kurdî maqûl in. Yê dîsa eyn soranê êlek û kiras û yê dibin tamam bes got min got êk parçe çêke. Min yê kurdî min got ez ê kametê de ez ê çêke min got na yê zehf in. Got bila te kirasek bît. Ev qumaşa wê ku deriya bê nermkî Iraqî. Ev e mesela sade ye nermk e bê naylon e. Mesela baş e germ e mesela xweş e têyî naçî naylon nav de ne bê mana mirî jê rabin an kêç te ev e bê nermkî Iraqî. Ev e ye. Wê ku deriya ne. Yê dîte dît naylon in mesela tanik in. Min got ez yekî dî çikim got ne yê havînî ne. Ha got tu çike ji me kiraskî normal çike ev çû me ev qumaşe. Keyfa min bo vî çû min got bila ev e bît. Hoca kakî da kevce bîtî mesela yê min bît kî bît. Heştê adarê li hewe hemiya pîroz kirim li dayika li hemiya Xwedê Teala biket ya xêr û xweşî. Xwedê mizgînêkê xêrê bo me bîn kiça min înşallah hûn her wextkî nacih bin. Xwedê Teala serokatiya me ji vê hefs û zîndanê derbas ket. Xwedê Teala qwerta li gunayê bînît. Xwedê Teala hem tifaq û teybiyên me heme bike yek. Xwedê mizgînêkê xêrê bîn kiça min hûn gelek bi xêr hatin sehad û çavê min ser serê min. Min korê dirînê ez torege hotî qurso herha al hera elimî. Ez vê corê jî ez hotî tevlî pêşbirkê birî. Min kirosê kurdî, kirosê normal çêkiriya. Em wesa pêşketinê gelê boşa li her hat çêdibite. Hemî kes dixwaze hez dike te yanî hemî kes dikore bê te li here xwe fêrî mekîno bike, dirûntiyê bike, kirosê kurdî ve, qetandin ve hemî li here yanî gele gele boşa. Îşekî xweş a. Ê co berê de min tu tişt nadiriye min a çêkiriye. Ez bes Tirkiyê hotîm here qursê. Hote tiştê tiştê me girtî gelek me min gelek girtî yanî gelek pêşketin ji me re çêbî. Tu qetandinê min zanî ew dirûntiyê min zanî bes ez Tirkiyê hotî qursa wê. Gelo bo yanî boş a. Mekîna yanî mekîna heve te tê pêşketin ji heve. Yanî mekîna miro li mol heve te bêhna fira heya yanî demê miro he demê vole heve te miro dê keve sa yanî pê pêşketin ji miro re çêdibite. Jin divê hemî xwe fêrî hengî tiştî bike. Çî qurso vevite na leyo mekînê tenê qurso çî vevite Nê divê jin xwe pêş bikeve, pêş bêxe. Tevlî hemî qurso bive. Yanî vas êk e, a dixwaze tevlî hemtî qurso bive yê çi vite. Heto yo akademî ve, heto yo terzîxonê ve, heto yo yanî çi qurso heyî ve yo destî ve, yo şîşik ve, yo hengî tişt he mirov tevil bive boş. Destê kedo destê jinê awa. Kedo destê jinê yanî tu tu Tiştê destê xwe çêkî kedo destê jinê ew e. Berek solekê ez tevlî terzîxonê bim ji bo pêşketina xwe yanî ew jî kedek e. Yanî yek ji esasî min yanî jin tê çi hêlê de xwe pêşê xitine. Min hingê xwe pêşê xizvî niho Yek jî solgî yanî du sê heyva min perwerde dîta min pêş ketiba. Niha ez milî dirûnxwanê de ji bo cil ji bo milet yanî ji bo gel cil dirûma. Niha jî wek berdevkî terzîxwanê me pêşbirgek me derxist. Ev pêşbirge nêzîkî du mehan em hozêktîn wê dikine. Pêşbirk li ser esasê jin kombûna jinê yanî jin tê çawa keda xwe pêşê xitine hinde jin qampı de heyîn terzîcî yanî baçe em pêşbirkek girêdoyî jinê dar newêxin hem yanî ne girêdoyî yarışma yek du sê yanî kîtêbî yekemî duyemî sêyemîn li ser esasê jin tê çawa keda xwe yanî pêşev yanî jin heyîna xwe tê çawa yanî pêşev yek ji sebebê ma ev e vî. Yo duwî jî yanî jin hem têk ortam gêtin da fêkre tê ku di çêtir noskine tê yanî zonitin xwe îfode bikit di nav ortamê qerebolix de. Yo di tê jî ev pêşbirke berê du heyva ma dest pê kê. Pêşbirk li ser esasê kirosê kurdî, etek, kirosê hozir, cilû bergên hoso yanî pîjama tiştê hoso î bixwaz kîk milê de yanî jin kîk milê de zûyek bitine. Tê gêrdê wê ji xwe re cil hilbijêtin, dê ji xwe re dûrîtin. Neve du heyve yanî pêşbirk li ser vê esasê. Trostê hin ew mol dide mesela vê mekîne neyî tê tin herem derfete dîne orikorî wan dikîne çi ji destê me tê em dikîne. Yo du ewil molî heza ten molê xwe çêdikitine heta 28 heyve tê cilên xwe înşallah teslîmê me kin. Xwestê heyna ma dest bi vê projeyê kirî ma got bila hem ciwan ji be hem jin jî bitine. Yanî ha di hêlan de jî ma gir dest. Bes rosteyê nihoyî tevlibûna pêşbirkê çi be hemû doyekîn me ne. Yanî temenên mezin de ne ew tevlibûna yanî ew çêtir baya xwe pê anîne tevlibûna xwe jê re çêkir. Yo tevlibûna wan yo esas wan ji xwesta xwe pêş bêxit yanî keda xwe yanî kêfxweşî re tevlibirina. Ma gel wan xwefta hemî çî ji gua bilonê ser çawan gua boşên tişkê û sidar texêne pêşbirkê hem jî em yek û din oskî çêtir. Ji ber ku heqas qirkirin li ser jinê tê kirin, heqas jin kiçik tê dîtin. Ji ber çend em dixwazin pişkî kedo jinê bînî pêşçav yanî jin weke heyînek dolî çandî de yanî jin kedo wî jî heyne yanî em dixwazin li ser vê esasê gêrdê heştê odorê de bixin yanî şeşê odorê înşallah tê pêşbirkê çêkirin. Rastî em niha Mexmûr de ne yanî kampek biçûk in. Derfet gelekî min hele ji olî dewletên dî ve yanî rêyo me şote qebûtkirin çûyîno me ji da ve şixulî nînin. Ê kampê de ji pêşketinî me milî çandi ve zehf in. Mesela dalî wêne de, dalî folklor de, dalê çand û huner de, gîtar, sos, û jî dalê dirûtina cilê de yanî vi milana de beşînê zehf hene. Yanî î bixwaz rastî pêşketina xwe, î bixwaz ked bidit hemî derfetê li pêşî wê hene. Yanî li kampê de çi nîn tu bijî bi destê min wê kevitine. Yanî hemî hêlo de ziyek bîm yanî ked û destê min hemî milê de jî hevitin. Yanî ez dixwazim yanî jin bilo nebijin Pişkî rê qapota ez neko biçi ji derve yanî ket nînin nizonim çi nînin aborî kêm e nizo çi rostî bixwaztin hemî derfetê hene. Rostî dema milî terzîxonê de min ders dixwenda berê du sê heyvan jingêgî mol mekîne nevî dema cirga xwe teht onî qaton de nik min bir mola xwe destê xwe dirîtin yanî belê xwestege yanî î bixwaz nebijî derfet nîne vi mile de derfetê heyn berê de mekîne hevî na destê xwe dirîne hemîşkî je. Nihojgê yanî milî bêjin wela çûne ji dava kat nîne aborîkê me yanî milî qampı de vi mile de zehf yanî derfetê hene. Bixwaz dalê çande wênê de sanatı de dolî terzîtî de xwe boş pêş bêxitin en zan molo xwe dikorite cilê zarokê xwe bidirîtin yanî kêmê kurtosîn moli de heme pirsgirêkî moli de ve tê xwe xwe çiwere serketin.